Ev welatiyê Rojavayê Kurdistanê ku xwe nixumandiye ta xweşpêvedana mêşan biparêze, ew gavên xwe ber bi kuwarê mêşên xwe yên hingiv ve diavêje. Ew xwedîkarê mêşên hingiv e. Behsa xwedîkirina mêşan dike û balê dikişîne ser wê yekê bê çawa xwedîkirina mêşan li Rojavayê Kurdistanê di van salên dawî de gelekî kêm bûa û sedemên wê dide xuyakirin. Dema meşa hingim bûye li herêma Meqelê. Netîca çêra wê ne nema. Av ji ber ku av nema, biyê meşarî sekinandin. Ev yek jî a di diwa jî êşa wê di hundirûyê wê de heye. Êşa mêşê di hundirûyê mêşê de heye, şelîpan heye, spehik heye. Ev êşê mêşê ne, êşê mêşê pir in. Bêje xelkê bedî ji wan re dîtina derman, merman, vîtamînata dine wana ev ne nehile. Bêhtirî karê xwedîkirina mêşan li gundan birêve diçe. Xwedîkarekî mêşan behsa wê yekê dike bê çiqasî karê xwedîkirina mêşan hesan e eger çêrî jê re peyda bibe. Ji ber tu teklîfeya mezin jê re navê. Mesrûfa zêde wilo ji mêşê re nabê. Ew karkên wa çê dikin dor 2000 2500 ye û şanê wanê ew jî ne giran in û întacê wê gelek heye. Wextê em divekin ê ji jimara min ho zêde bî min ho ji xwe re difiroşê nexweş bê ji elim ji nexweşiyê re tê dikirê. Gelek caran welatî hingiv wekî derman bi kar tînin û li gorî teklîfeya xwedîkirina mêşan hingiv li bazaran bi nerxekî bilind tê firotin ku her kîloyeke hingiv bi 7000 lêreyên Sûrî tê firotin. Lewma hem xwedîkirina wan û hem jî firotina hingivên wan ji gelek malbata re wekî jêderekê ye ta pê jiyana xwe derbas bikin.